Ji bernameyekê de dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Em navçeya Sûra Amedê ne. Di vê navçeya dîrokî de îro em ê bi hevdû re karekî gelekî balkêş bikin. Em ê karê kevirê bikin, şekil bidin kevirê, hosteyê kevirê li vê derê dijî. Niha em ê biçin cem ya. Ev kar çawa tê çêkirin, kedekî çawa tê de heye û dîrokek çawa di nav kevirê de heye. Em ê wî hîn bin. Ez amade me, ger ku hûn jî amade bin, kerem kin em dest pê bikin. Temaşevan nija em ketin nav avahiya dîrokî ev xaniyê dîrokî. Hostê me li cem me ye em îro pevdûra karê kevirê bikin wekû me ji we re gotibû. Hostê merheba ji te re tu çawa yî baş î? Saxa can te baş im wele. Niha li vê derê em em ji gelekî spas dikin saxiya we ji bo mêvandariya we jî em spas dikin. Em hinekî te nas bikin hostê me kî ye? Navê te çi ye? Tu çend sal e vî karê dikî? Çend sal e li nav Sûrê dayî? Navê min Cuma Balıkçı ye. Em 150 sal sal hemen hemen em dirê Sûrî dane. Em Pîrî Diyarbekir hemen hemen. Belê. Ev van kevra vê ê bavê min çêdikire. Kevirê aşê çêdikire. Belê. Ez yan da wî mam Destê wî mêze kirin mêze kirin ez elimê. Tabi bu tisare hemen hemen yani hobi olarak kevin bevra çet kirin. 30 sal tu niha çet kiriye wisa. Bavê te çend sal kiriye? Bavê min pir kir. Yani 40 50 sal kiriye wisa. Ew ji kî bûye Cuma Usta yani bavê te ji ku yîn bûye? Ji kî ji ku derê yîn bûye? Ermenî Elmî ye. Ermenî ye. Ermenî Elmî ye. Ji xwe ev jî karê wan e bi rastî karê Ermenî ye. Ew zanate ku di nav Sûrê de dihat kirin hemû jî karê Ermeniya bû. Enî bira ye. Enî bira ye. Enî bira ye. Ev te got ev kevir ev yan e ne wisa ev kevirên ku li van deran e. Van kevira ê bu qulpê ye yana çebe. Ê kevirê aşê ye. Kevirê aşê ye. Xûb daşê ye. Pir serte divanê yan oy kevirê aşê ye. Ê Ev kevir yê çi ne? Vana zî volkanîk in hê Qerecaxê ne. Û ji Qerecaxê tînî vê derê. Ez ez havêtim Seratorê anê te vana. Volkanîk ê Qerecaxê ne vana. Belê. Ev ya jî wisa ne. Vana komple erê. Belê. Ji xwe min ha. Aviya me ye. He. Aviya nêre. Belê. He. Ferqa wî çi ye? He? Ferqa wî çi ye? Ferqa wî viya ayrî Zibo duwar miwara pir sivik enkî. O Zibo duwar miwara zibo firinê zibo duwara ev ya qolanşa ayrî ev ya ayrî ye. Ne aynı wisa. Ev kevir çêtir ez barim îdî hînikê jî ev kevir ne wisa? Wî kevirê wî kevirê eynî ye. Ha eynî ye. Kîmya eynî ye ew ya Ew ya me ev ya nêre dibe. Wisa tam. Wala dibe na. Belê ferqê wisa ye. Tamam em wisa be hêdî hêdî dest bikin temaşevan nêje niha hêdî hêdî em biçin. Derbas be. Em derbasî hundir bin li vê derê ji xwe kevirê te ye ne? Li vir jî kevirê ne temaşevan nêje. Orada axur e. Erê. Belê. Hingî kevirê xaniye ye vira. Kevirê kevin e. Ê xanî ne. Zanî. Belê. Belê. Ev jî cê ku Cuma hoste tiştê xwe kevirê xwe datîne û derê cêkî wisa ye. Hoste mêdê dibikevin hundir. Temaşevan nija. Di bernameya xwe îro de em navçeya Sûra Amedê bûn. Bi rastî karekî gelekî cuda bû karê ku îro me kir. Serê sibê em zû hatin, em hatin ciyekî dûrokî, avahiyekî dîrokî û dûr da me postê kevir ra hinekî sohbet kir. Piştî wî jî ket nav karê xwe. Li vê derê di vê avahiyê de hosteyê kevir şekil dide kevira. Û me pêş kevirê xwe amade kir, ciyê xwe amade kir û em ketin nav kar. Ez destê wî mêze kirim, mêze kirim elimî. Meraqa min zî tê de ye. Ez kevira mêze dikim, vî kevirê çawa çêbûye ecêba. Heyal dikim. Ev bi şevê dikeve hewkê min. Bi şevê duşurmîzê min çawa çêbikim, çawa çênekim, çawa ew bikim zanî. Kevira mêze dikim, derim bedena mêze dikim, sûra mêze dikim, qonaxa mêze dikim. Vî kevirê çawa çêbûye ez kanim çêkim. Wara xwe eliman dikim. Ruhê min de viyaye. Yani ez kevira hez dikim. Dostê min e, hevalê min e, sirdaşa min e. Yani ev kevira hez dikim. Temaşevan ne ji em û cuma em rûniştin. Em li avayiyek dîrokî ne bi rastî cihekî gelekî xweş e jî. Cuma wisa ev der mala te ye ne wisa? Mala me ye erê. Cihekî dîrokî ye jî ez bawer im. Erê. Cihekî gelekî xweş e kevn e jî. Îro me li vir bixebitin. Niha me çi kir Cuma wisa tu ji temaşevanên me re bêje. Em me kevirê xwe daye ber xwe em çi bikin? Em ê tiştekî çawa çêkin îro? Hinekî dikarî behs bikî ji me re? Îro desala çêke. Belê. E. Tehm kevire dixwe. Hewiye ê binî hewiye ê serî ye. Zanî. Ez qaba wî girtime. Zanî. Îza hem dergê ew bikin îza. Çi çi em gurover bikin. Em ê vê kevirê gulover bikin. Teker bikin. Ji bo guloverê em ê niha çi bikin serî da? Vana haletê me ne. Çi ne? Em vana. Ya mûce, ya keskî ye. Belê. Ê min ê te eynî, ê min ê te eynî ne rosa? Erê eynî ye, erê. Eynî ye. Tamam. Ez jî cimosa îro baweriya xwe min aniye hemû aleta daye min. Erê. İnşallah ez bikarim. Aletê min diye ê te diye ye. Tamam. Na me vana çekin. Erê. Ev firçe ji bo çi ye? Bo toz moza wî bigire. Ji bo ku toz derkeve. Em ê tozayê bigirin. Tamam. Na em ê çi bikin? Em ê îşaret bikin ji mostana çi bikin. Em Qalemê dêne bira bise. Çi mamosta dikin? Ji bo çi? Ji bo tam gurover derkeve. Ji bo Yani ji bo destarê destara binî û serî em ê her duya jî wek hev gulover çê bikin ne wisa? Enî bira, enî bira. Tamam. Nûçe ve yek be. Tamam, tu çêke ez viya nizanim. Yani ez yekî jî nizanim ji xwe ama. Na tu Telimê. Mamoste mesela şagirtek yan jî çiraxkî were ber destê te çiqas te dikare kevir çêkirin yan jî şekil bide kevirê? Wellahî zanê zehmet e pir zehmet e. Dergî sabirlî be. Sabir lazim e ne? Sabir nabe erê. Belê. Ev kevir kevirê çi ye niha? Kevirê Aviya kevirê Qerecaxê ye. Belê. Ê mê ye. Kevirê mê ye viya. Tamam me şeklê wî da. Şeklê wî da ise keskiya xwe bigire. Ev ya? Av ya. Ev ya kîjan ev e? Av ya, av ya, av ya. Ev ya. Av ya, ya. Ha, ya. Tamam. Çakûja xwe bigire. Çakûjê bigire. Belê em dest pê dikin. Temaşe var. Serê awara. Awsa. He. Te cîzgê inkî lêxê wara. Wara. Niha temaşevan nêca hêdî hêdî me kevirê ku kir destê xwe bi hostera me şekil dayê. Hay ji destê mat min jî min jî hinekî lê da. Piştî viya me çi bikir hoste? Dikarî ji me re bêje. Vana rokî de du roja naqede. Ne Hekî berê çêkir me yanî em îca em gulevî Alî bihelîne. Belê em ê gule ser de bihelînin. Erê em gulevî ew bikin. Em orta wî tam bibîne. Tamam. Orkî veke. Em Em dipîvin newsa ji bo ku erê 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 nîvê tam tam. bibînin. Em orkî veke. Demirgî têxine em Tamam. gule beredîn kî Bibo merkeza wî ew ye. Pêşî dipîvî, piştî dipîvî jî îşaret dikî ne wisa? Tabii ki. Tam gele were nîvî. Çar e. Merkeza wî bayağı vra ye. Merkeza wî kalemê. Merkeza yapıyor. Tamam. Ev ya hewce nake em çekin wisa? Na. Ev ya na tamam em ya çekin. Belê niha hêdî hêdî temaşevan nice wek cuma û se jî got. Derekî Rojek de naqede. Ev kar di roj se roj yanî ji li gor şeklê ku dixwazin yan jî li gor tiştek ku dixwazin gelekî dom dike ji ber wî me şeklê wî na hinekî derxist holê. Me îşaret jî kir me pîvaz jî. Niha me gula xwe bihelînin. Erê. Tamam. Cumos ev deng te aciz nake ne wisa? Dengê kevir lêdana wî. Weka Ew kê tê de min re? Çîroka tê weka diya me çîrok miroka de me re digot. Weka nînî di min re tê welê. Ew qas tu hez dikî, ew qas tu hez dikî. Dengê dengê kevira jî ne eynî. Mesela dengê wî kevirê dengê wî ya hemû ji hev jî cuda ye ne wek hevdû ye. Bira ye. Ew ji ber çi ye? Kevirê sert bes e, dengê wî ayrî ye. Kevirê nerm be, dengê wî ayrî ye. Dengê vîya ayrî ye mesela. Dengê vîya ayrî ye, dengê vîya ayrî ye. Deng Li gor nermbûn û hişkbûnê. Eh, yani kîmya wî değişe. Kîjan kevir saxlem e? Her herî saxlem ku mirov bêje. Kevirê nerm saxlem e. Yê nerm. Eh. Kevirê sert Weke camê ye. Şikê. Ama kevirê nerm naşikê. Belê. Mirov destarek çend sal dikare bikar bîne? Yani çend sal dikarî destarekî dima bişuxulînî? Welleyî Têda dan çêkî. Kanî 50 sal jî bişuxulînî. Nisa. 100 sal jî bişuxulînî. Kevir e. 10 santîm e. Heta kanî Pêş kînîse, erdê nexe neş kînîse, gede mede kevin mevir ferîde nabête yani ser sazî karê xwe ramiş bike. Emrê wî dirêj e yani. Emrê kevin dirêj e. Cana niqar dibe ama. Ew çawa çima? Her sal dergê niqar bibe. Mesela niqar dê Baviya dibe. Kevirê aşê dibe. Weke perwane derekî were lêxî. Milî milî piço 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 dengî lêxî giran were ew dibe hinkî tûj dibe vana. Belê. Dibo genim peçe bike. Her sal derekî li qir bibe. Her sal, salê carekê gere çêbibe. Ko dibe wî tûj dike yani. Aynen wisa rast e. Piştî ku me cihê xwe amade kir û em rûniştin, hêdê hêdî me kevirê xwe da ber xwe. Bi çakûçê û bi amûrên ku kevir şekil dide kevirê me wana de ber destê xwe. Bi çakûçê hêdî hêdî me li kevir da. Hoste pêşî şekilê wî jê kiribû ji bo ku ez rehetî bikaribim bişuxlim. Min jî çakûç da destê xwe û şekil da kevirê. Bi rastî ji ber ku desta tê çêkirin keda desta tê de gelekî zêde ye. Min jî bi dest hêdî hêdî lê da. Bi rastî gelekî zor bû lê kêfxweşiyek jî dide mirov ji ber ku mirov wî şeklê dibîne. Lê belê ez dikarim bînim ziman ku zehmetiyekî zêde tê de hebû. Çima uste niha gula me heliya ne wisa? Gule heliya. Hêdî min berdin nav destera xwe ew kula ku me li wir çêkiribû. Hesnê me ê rast bizêne. Ez tiştekî bikim an jî tiştek bikim. Çawa? Destê xwe nedim tiştekî ne wisa? Tehlike li hinkî xwe bide viyarê heta. Ha tamam talûkayî heye hinekî min xwe da alî din. Hem agir heye hem jî me gule heland. Heya serî lê dikî ne wisa? Çend deqî de hişk dibe? Bû. Hişk bû. Temaşevan nece çawa me berî reşand piştî wî guleya me çêbû û hişk bû. Ev ya temamen a. Ya vî vî gulê dikeve van qulmula. Erê. Demir dernakeve. Demir hew dertê na. Na, hew qediya da. Temaşevan nece niha ez dixwazim nîşan bidim. Ev gule çawa ket hişk bû, piştî ku hişk bû. Aha. Germ e jî. Ne şewtê ma germ e. Ev gule ket navê ket dora vî û hişk girt vî hesinê. Na ev dernakeve hew der. Na dernakeve hew e. Destara me qawî çêbû valla destê destê me sax be. Destê te sax be. Destê te sax be destê min sax be. Em ê niha çêkin piştî viya. Îza îslama vana pir e. Erê. Zaniye. Tabiya sibê na tu sibê çekim. Hêdî hêdî çekim. Niha yek ku te çekiriye em binêrin. Hevkî çekirim e îza em ew ya qediya ye. Tamam em wê binêrin. Ama îza burgurê çekin kî. Tamam. Temaşevan ne ji hema beje qediya em ya qedandî birinin. Çawa çêbûye? Ez vê deyim ve derê. Dem bravo. Bana wara meydan neke meydan. Aynı husa çêbûye vî Bana şeklê hûn düzgün. dibînin. Eh eh meydan eh. Hanga em genim tînim. Tamam. Genim dihêrin. Na ji xwe me qedand ya din jî val vê derê ye temaşevan nece yanî bi awayekî giştî me qedand lê belê hêja jî hinekî were çêkirin hin tiştê wî detayên wî mane hin wana em nikarin rojekî de biqedînin lê Cuma Uste vaye berê çêkiriye ev ya destarekî biçûk e ne wisa? Erê biçûk e. Tamam ka têke navê çawa çêdibe? Bise anga mama. Niha me genimê xwe xiste nav destare ne wisa wisa yedî yedî me weka xwe jî kir. Kulm bavê. Kulm kulm kulmekî din ji bavê. Ez çekim carekê. Çek ew. Çawa? Wisa wisa çek. Şuna bitir. Vî aliyê de ez çekim wisa. Weka saet. Wisa. Ez ê jî bi cebin temaşe bikim. Bavê ortê, avra, bavê bira. Ez bire. Êdî êdî. Ne zehmet ha. Na. Ji xwe ji xwe re dizivire. Temaşevan ne jî ez jî diceribînim. Mirov carekî bielime. Tu zanî Ez zanim wisa. Min karê girantir kiriye ji ber wî zanim. Çekim. Gene min êkî berdim navê. Gene be bavê. Gerê mêvan. Para bigere Seyda kevir dikeve hundirên. Çawa ku pir bigere? Yani na tu de ge genim tine bese birî da kevir ev du dixwe. Gele te de tiştekî hebe. He. Em di vir de tenê dikarin genim çekin yani tiştekî din jî em dikarin berdin navê. Dan. Dan. Biraz evet. Dan bulguru dibe, ew dibe, küftere dibe, içi küfte dibe, içi küftere dibe. Bê temaşevan nêja rastî hûn dibînin derket holê destara me. Îro min û Cuma Usta me bi hevdu re karê kevirê çawa tê çêkirin. Bi rastî ew ê xwe vî karê wek huner çêdike û hosteyê vî karê ye. Kevira şekil dide kevira. Îro jî me bi hevdu re vî karê kir. Min jî çakûş da destê xwe û hinekî kevir şekil da kevirê. Bi rastî karekî giran e. Kedekî gelekî mezin tê de ye û ev kar çawa girîng e? Ji ber ku ev kar hêdî hêdî ber bi tinebûnê ve diçe, hosteyê wî jî kêm dibin. Me ji hewl dan vî karê bînin ser ekranê û em bi xwe jî ketin nav vî karê. Karekî zor û zehmet e, kedekî gelekî mezin tê de ye. Vê hefteyê em li Amedê bûn, li Sûrê bûn. Me bi hevdû re destar çêkir. Hefteyek din em ê di bernameyek din de cardin derkevin pêşberî we. Heya wê demê dema we xweş be.